Değerli arkadaşlar, AK Parti ile birlikte em kar dikin, hizmet dikin, HDP û aligirên wê wêran dikin, talan dikin. Heta ku em nehatibûn ser iqtidara Tirkiye, li vê memleketê demokrasî tunebû. Bi hatina me û bi erka me, aramî hate vê memleketê. Lê îro hin hêzên navwelat û dervay welat. Nahêlin ku em karê xwe bikin û aramî bînin Tirkiye. Heta do dayîkeke Kurd nedikariye bi Kurdî bipeyve. Qedexe hebû li ser vê zimanê. Me, wek hukûmeta AK Partî, hemû qedexeyên li ser çand, ziman û nasnameya kurdîtiyê rakir. Lê hîn hêz ji vê xebata me nerazî bûn û dixwestin ku kemînan li ber me deynin. Em baş dizanin ku tacirên çekû sîlehan hene û dixwazin her tim birayan berî hevdin û wan ji hev re bikin neyar. Bir takım zinde güçler ne yazık ki bundan rahatsız. Em baş dizanin ku Kurd birayên me ne. Lê ev hêzên navdewletî û tacirên pêşesaziya çekan nahêlin ku em û birayên xwe biratiya xwe bikemilînin. Divê em rê li ber vê yekê bigirin. Diyarbekir bajarekî me yê qedîm e, cihê bavukalên me û her wiha landika şaristaniyê ji mirovahiyê re. Werin em rê nedin ku ev bajarê me yê delal wêran bibe. Hep hayırla yad edilmiş bir toprağın, bir coğrafyanın adıdır Diyarbekir.